Hewasa gelê bisilmana İbn Abbas Xwedê jê razî bîtin bû me behsê pêxemberî diketin sallallahu aleyhi ve sellem ka pêxember sallallahu aleyhi ve sellem halê wî yê çawa bû xaseten di Remezanê de. İbn Abbas Xwedê jê razî bîtin bêjîtin kane Resulullahi kane Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ecweden nasi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heyva Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem merdtirîn kes bû. Pêxember gelek sallallahu aleyhi ve sellem gelek yê merd bû. Ve kane ecwede ma yekunu fi Ramazane hîne yelqahu Cibrîlu û hemî hemî wexta ku pitir tê de merdîniya xwe derê xizba Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heyva Ramazanê bû. Ku gel hindê ku em zanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelekî feqîr jî bû, gel hindê jî yê merd bû. Merdînî ne bes bû însanê hebîne û yê zengîn. Nexêr însanê feqîr jî vêt yê merd bîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hemî şiklekî yê merd bû. Çi bi dana malî bîtin, çi bi fêrkirina beramberî bîtin, çi qetandina mihtaciyê Xelkekî bîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser hemî xêra yê merd bû, yê micid bû, yê serî bû. Hîne yelqahu Cibrîlu fî Ramazan yanî di Ramazanê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pitir ev merdîniya heder têxist ve kane yelqahu fî kulli leyletin min Ramazane feyudarisuhu'l Qur'an. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kullî şevekê Cibrîl aleyhisselam tihate dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mudaresa Qur'anê gir gir kir gel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Qur'an bû Cibrîl aleyhisselam dixwand û Cibrîl gayê xwe darê eger xeletiyek heba bû rast vekirba û Cibrîl jî Cibrîlî jî bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Qur'an got. Li vê dê bû me diyar bîtin ku şevê di Ramazanê însan gelek îhtîmamê bidete Qur'anê, xaseten şev nivêjiya de. Nivêjê terawîha însan gelek gazinda neketin eger ayetek du ayet îmamî dirêjtir xwandin û pitir xwandin. Yan eger terawîh kurt bin jî piştî hingî jî biçîte mal vê şeva heb xwandina Qur'anê ve bete serî xêreka geleka mezin e û dîv sunneta Pêxemberî ya sallallahu aleyhi ve sellem. فرسول فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. پیغمبر صلى الله عليه وسلم سریعتر بو کرنا خیرش جبای که با چند یه سریع وقتی تیتن پیغمبر سریعتر بو کرنا خیره. ولی جگری بسلمان رمضان دلیوه بو انسان پیچه بوی صدقه بدتن. ئەڤ کە gelek feqîriyê mişe bûy û çavê wan yê li destê zengîna û van kesêt ku pêçêt bîtin xêra digel bikin. Ev ke kabrahê heyê kirêdar e maaş nahên eyalê destî da û neşê biçîte şûlê jî çî cîtin dê rojiya xwe xwetin ji ber dê hindî teebîtin amiliyê diketin. Ev kesê hetiviya însan çavê xwe bidetê. Welê biketin ku heyva Ramazanê neçîte şûlê. Bila îbadetê xwe biketin û însan mesrafa wî bikêşîtin eger pêçê bibîtin. Xêreka geleka mezin e. Delîve ye bo însanî ku sedeqa biketin di vê heyva he de. Herwesa gelê bisilmana hedîseka dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku hereşê li wan kesa diketin, tehdîda li wan kesa diketin yê bigehne Ramazanê û dixwav û sist. Sist û xav in ser kirina îbadetî û hindê ji xwe çênakin ku gunehê wan bêne xefirandin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Rexime enfu raculin ev kesê he yê xusaretmend bîtin, yê şikestî bîtin, yê rezîl bîtin, ev e duaye û nirfîne ji dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bi wî kesî. Ku hind şikêtin û rezîl bîtin heta difna wî digehîte axê. Rexime enfu raculin zukirtu indehu felem yusalli aleyye. Difna wî kesî li axê bixişiyêtin û rezîl bîtin ev kesê ku navê min li deftîn tête înan û salawata nedete ser min. Allahumma salli ala Muhammed. İnsan salawata bidete ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wextê gul navê wî dibîtin. Ve ragime enfu raculin dexele aleyhi Ramazanu û difna wî kesî jî li axê bixişiyêtin ev kesê ku daxilî heyva Ramazanê dibîtin ثم انسلخ قبل أن يغفر له. Ev kesê he Ramazan jê derbas bîtin. Êka hin ji xwe çêneketin ku gunehê wî bêne xefirandin. Ev kesê hejî difna wî li axê bixişiyêtin ser hindê re ku dergehê xêrê mişene û dergehê xirabiyê girtîne, ev kesê he dîsa her yê li ser xirabiyê xwe xirabiya nehêlîtin û tewbe naketin, ev kesê hejî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nifrîna lê diketin. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve ragime enfu raculin difnewî kesî jî li axê bixişiyêtin men edrake indehu ebewahul kibar ev kesê ku daybabê wî digehinewî û emir dikevin ew yê sax e daybabê wî dan emir dibin ew eheduhuma yan êk ji wan e felem yudxilahul cenneh ev kesê he êka hin ji xwe çêneketin Ku ev dey bavê twî bine sebebê hindê ku ew pê daxilî biheştê bîtin. Dey bavê twî dan emir bikevin û hewcey eyalê xwe bibin, ev eyalê he pişta xwe bidete van dey bavê te û qedrê va dey bava negirîtin, mihtaciyê wana neqetînîtin, eve jî dîsa duaya Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem bo van kesê te. Vê de gelî misilmana gelek ya fer em dixwaz vê heyva Remezanê de biwestînîn bo hemî xêrekê. Sist û xav nebîn bo xêra, bes şûlê me nivistin nebîtin û televizyon û xebse ser serê malê çinkî yê bi rojiye nexêr. Însan piçek jiyana xwe rêk bêxîtin. Îbadetê Rebbil Alemînê li ser xwe zêde ketin wekî hemî rojê dî nebîtin. Pitir Quranê bixwînîtin, pitir nivêja biketin, pitir çakiyê biketin, sedeqa biketin, da ev heyva her ser me de neborîtin ku Rebbil Alemîn gunehêd me nexefirandî.